jî em em ê hewl bidin ku em komîtekê jî ava bikin ji çend mirovên me yên vê derê. Ev komîta henê kar û barê xwe bike ji bo pêşerojê heta roja ku em herin Konnê. Dem dema dibêjin em serxwebûna Kurdistan e, em jî wî dengê hemû dinyayê de bilind bikin. Navê min Dara Kutlay e. Ez amadekariya serxwebûna Festîvala Kurdistanê me. Em vî îro û civînê xwe çêkir. Hemû partî, hîzîb û kê tune vir de bû û em îro Festîvala Serxwebûna Kurdistanê yê Berlîn komîteyê wî îro çêkir. Em kê nin? Em civaka sivîl in. Derdê me jî û daxwazê me jî serxwebûna Kurdistanê ye. Ji bo wî jî em jî destê sivîl çi heye çi tune em dixwazin ewî çêkin. Belê, ez wek endamek ji komîta rêvebir ya ku amadekariyê dikin ji bo Festîvala Kolnê, Festîvala Serxwebûna Kurdistanê. Îro me civata xwe li Berlînê kir. Civata me baş bû, xelkê me hinek hatibûn. Di wê civatê de me li ser armanc û tiştên vê festîvala hanê me hinek axivî. Me ji xelkê xwe re da xuyakirin armanca me çi ye, em çi dixwazin ji vê karnavala henê û wek dîtir jî gelek danûstandin jî di navbera me de çêbî, pirs û bersiv jî hatin kirin û di aliyê dîtir de jî dawiya wê de jî me komîtek ji xwe re ava kiriye. Komîta me jî ji 11 însana ye, 11 meriv tê de ne, çend xwişkên me jî tê de ne. Em ê di rojê pêşiya me de em ê vê komîta henê civatek dîtir ji xwe re çêbikin û em ê kar û barê ku ji me tên xwestin ji bo festîvalê em ê birêve bibin.